Şevanên hêja. Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Rojavayê Kurdistanê ragihand ku li bajarê Minbicê berpirsê darayî yê yekem li wî bajarî bi navê Nîdal Îbo ku di heman demê de berpirsê dosya fesad yanî gendelî bû reviyaye dibêjin çûye Helebê û derdora 3 milyon dolar bi xwe re birine. Li gorî agahiyan piştî çûna Nîdal Îbo hêzên asayîşê li Minbicê endamên malbata wî girtine. Nîdal Îbo jî di vîdeoyekê de diaxife dibêje ku bêhtirî 12 dosyayên gendeliyê, fesadê di destê wî de hebûn, ji wan jî dosya genim û ceh, dosya ofîsa çavdêriyê li Reqayê, dosya malbatên şehîdan, dosyaya gumrigê û dosyaya asayîşê lê destên wî bi xwe di gendeliyê de tune ye dibêje. Li gorî Navenda Belgekirina Binpêkirinan, Koordînatorê Encûmena Leşkerî ya Minbicê Şervan Derwêş nûçeya çûna berpirsê darayî yê Rêveberiya Xweser li Minbicê piştrast kir û got, Îhtîmal e ew vegere û xwe radest bike. Belê ev dosyeyeke girîng e temaşevanên hêja di van rojên dawî de li Rojavayê Kurdistanê operasyoneke cidî hemleyeke cidî di meseleya gendeliyê de dest pê kiriye. Gelek kesên wan ku dest gelek kesên ku di destê wan di fesadê û di gendeliyê de hebûn li Rojavayê Kurdistanê hatine girtin. Gelek ji kesên ku hatine girtin jî xwediyên Yanî pileyên bilind in, berpirsên gelekî bilind in. Berpirsê dosya malî li Minbicê xwe ji wan tohmetên ku niha me behs kir diparêze. Dibêje ew ne sûcdar e, destên wî pak in. Vîdeoyek belav kir, di vê di wê vîdeoyê de dibêje ku ew ne gendel e, ne fasid e, dizî nekiriye, pere nebirine, neçûye û dibêje rast e ew ji Minbicê çûye, derketiye lê ew bi riya hinek berpirsiyaran ji Minbicê derketiye soundbiteke wî heye lê temaşe bikin. Te tohmê 5 milyon dolar wel me girê da. Sandqê me mimicê hûn bi xwe gî zanin. Min nexwest ez bi erebî şore bikim. Hûn bi xwe gî zanin sandqê me mimicê îdarê me reqê mehê 10,000 dolar ji me re dişîne. 3 milyon dolar 5 milyon dolar ji to kom bûn. Yani va tehma sebî çi we girê da û we mersele mezin kir û heya min 5 milyon dolar min birine. Zembê zarê min çi ne? Zarê min e sê salî û pênc salî û şeş salî û bavî min î kal û birayê min. Heşt serî kulfet we îro we kirine hepsê ye. Saet sê bi şev hin hûcûme mal dikin. Zembê vana çi ye? Zembê va zaryana çi ne? Zembê xwedî min çine we kirine hepsê ye. Elaqetî wê min rê, werin min bigirin xeyo. Dist hezar eskerî we hê, werqos istixbaratî we hê, werin min bigirin. Ez bi destî wan derbas bûm, wana ez derbas kirim. Bira werin min bigirin. We ez girtim qesir mekin. Min pere birine, nebirine qesir mekin. Hîro çi melefatî Mimicê ê fesadê hebûn, heval dihatine cem min ji min re digotin tu pêkev, digot baweriya me bi mektebê Reqabê û bi mektebê dî tune ne. Ez diçûm pê diza diketim, me diz digirtin, îspatî me ser wan derdixist. Bedî di sêriya ednêr me û diza kirine mesûl e. Dizê gumrigê me digirtin, dibûne îdara gumrigê, dizê malbatî, sazê malbatî şehîda me digirtin, Dibûne îdara hepsa, dizê belediyê me girtin, rabû şebekake mezin bû, hîcarê hero tehdîda ji me re dişînin û ji me re ew dikin û royê bi şexsekî re tehdîda dişînin û geh bi nêvî eşîra û geh bi nêvî partiyê û geh bi nêvî ew ê. Belê, niha Nîdal Îbo li ser Skypeê bi riya zindî yanî bi awayekî zindî li gel min e. Kak Nîdal bi xêr hatî. Berpirsê te çawa bidim nasandin? Te got yanî rica dikim navê cihê min nebêjin, navê cihê te nabêjim, pirs jî nakim lê dixwazim destpêkê xwe bidî naskirin tu li min bicê berpirsyarê malî bûyî û berpirsyarê dosya gendelî û fesadê bûyî û niha tu ne li min bicêyî, tu hatiye tohmetbarkirin ku te derdora 3 milyon dolar birine û tu çûye yanî ew dibêjin te diziye, te pere birine û tu çûye. Te çi dibêjî li ser vê yekê? Berî şev baş û spas ji te re kek Dilbixwîn. Ez li Minbicê. Destpêka Minbic rizgar bû wexta destaya malî çêkirin ez bûme hevserokê destaya malî. Baweriya hevala pir bi me hebû, çi melefatê fesad çêdibûn ew çêdibûn radibûn hevala ez teklîf dikirim. Mekteba Reqabê hebû jêr nadigotin. Ji min re digotin baweriya me bi te heye tike ji me re va meselê fesadê li Minbicê tike çareser bikiye. Çend melef hebûn em pêk het wexta me diz digirtin Belkî berî vê ewê jî milet ew vîdeoya dî me diz digirtin, radibû dizê me derdiketin, piştî çend roja dizê me dibûne mesûl û ji me re tehdîd dişandin û bi qetlê û geh digotin hûn emîl in û geh digotin bi nêvê eşîra em tehdîd dikirin û digot em kê li we xine û em kê we ew bikine. Radibû me xelaseka xwe ji tehdîdê ev şebekê diza me nedî. Berî ez ji Minbicê derkevim deh roja min îstîqala xwe qedimand ez çûme cem îdara Minbicê, îdara zatî min ji wan re min got min dev ji şixul berda. Erê. Û min got min got cerdekê ji sandiqa maliyê re çêkin, cerd çêkirin gotin temam e. Û min şixul terikand ez mala xwe rûniştim. Piştî deh roja wexta serî salê yanî min dî ez li mal rûnim ez kê hepsê kevim. Çima tê hepsê kevê kek Nîdal? Çima tê hepsê kevê? Yanî wê çima te bigirin? Ti berpirsyarê maliya min bicê. Hemû pereyên min bicê di dest te de ne. Berpirsyarê dosê melefên fesadê li wê derê. Çima wê te bigirin? Wê yanî sebeba girtina te wê çi be? Melefê me mişkile merselake dirêj ez bêjim wextekê dixwaze. Tenê dixwazim vê bizim ji ber ku niha niha te pere birine yan na? Yanî tu têyî sûcdarkirin ku te bêhtirî 3 milyon dolar birine û tu reviyaye. Te ev qas pere birine û tu çûye. Yanî yanî îdarê me Minbicê gişkî nas gişkî zane îdarê me Minbicê yanî bu çar sane Minbic rizgar bûye ez bawer dikim di sanqê me me de rokê 3000 dolar 3000 dolar çênebî ne 3 milyon dolar Yanî 3000 dolar çênebî. Û berî ez herim jî hevalê me malê hatin me cerd kirin û hatine mala me jî ji bavê min re gotin heval Ednan ji bavê min re got got em zanin tiştek nekirî û sandiqê xwe temam e bavê min jî niha cemanî di hepsê de ye bavê min. Bavê min gotin em zanin sandiqê xwe temam e û û tiştek nekiriye û însanekî pak em jê hez dikin bes çê nabe ji cem me derkeve. Tiştek Bavê min re got bira bere. Arê. Niha yanî ji bersiva zelal dixwazim. Yanî te ew pere birine yan na? Na, ekîd min nebirine. Min bibirana min va gotina gî nagotin. Aha, te pere nebirine. Wê demê çima malbat kî kîj malbata te hatiye girtin li Minbicê? Kî ne yên ku girtin? Malbata min malbata min hevjîna min girtine û sê zaroke min girtine. Zarokê min Yekî pênc salî û yekî çar salî û keçikî min e sê salî ye û sê birayê min girtine. Birayekî min î 14 salî û yekî 16 salî û yekî 25 salî. Bavê min jî girtine. Baş e. Bavê min emrî xwe 65 sal. Madem madem kek Nîdal, madem destê te di wê gendeliyê de tune, di wê fesadê de tune, te pere nebirine, çima venagerî Minbicê? Ez kê vegerî, ez ji te re merselê bêjim, ez kê vegerî ya me heval hatine cem me mal. Got ez wê çaxê nîskî wan bûm jî yanî hatine cem me mal ji bavê min re gotin got nîda tiştek li ser tune û got gerek vegerê. Bavê min re şûr kir got lazim e tu vegerî got tiştek ser te tune. Min got tiştek ser min tune. Min got berê jî min ji wan re min got ji vir heya 20 sala kaxeteke hevala li me hebû bira cerdekê çêkin. Kaxeteke hevala li me hebû Şinî kaxeteke em ê sedî bidine. Rabû ji bavê min got got bira vegerin, bavê min telefona min kir ez kê vegeriyam ma. Min got siba ez tême. Ez jî nîzkî mentîqeyê bûm ê çaxê. Sibê min telefona bavê xwe kir min got ez kê werme. Got êvarî bi şev saet di di dewrî hatin got tiştek di ma de nehiştin. Min got elesas deman dane te û got tiştek nabe got lazim e vegerî. Min got dewrî sebî çi tên. Ji wê çaxê de min telefona xwe girt Min got ez venager. Min got madem min tiştek nekirî pere ser min tune ne min got kê xwedî min çi bikine. Sêriya berê min telefona xwe vekir min hêrî zarokê min girtine, birayê min girtine, diya min girtine bi çi zembî, çi sebeb e, çi sûc e, kîjan qanûna di dinê de heye dibî zarokê sê salî lazim e werine girtin. Çi zembê ba zarok naye, çi çi zembê jina ye, ê kala ye, ê birayê min e çûk in. Mêzaniya kek Nîdal, Mêzaniya Minbicê çi qas bû? Mîzaniya Minbicê em her tim her meh em şikestî bûn yanî. Her tim îdara me Minbicê diçû cem wana digot pere têre me nakin. Mehê 10,000 dolarî tenê didane me û 230 milyonî Sûrî didane me ew 230 milyona besî Minbiceyî besî Minbiceyî deh riya nakir. Heval bi xwe jî vî tiştî nizanin. Lê ema li Minbicê ticare deriyên Minbicê yên ticarî hene, gumrig hene, evana hemû peres pere tên yanî daraîb hene, gelek tiştê din hene. Ew pere ku Heval dil kek dil bixwîn. Gumrig ne girêdayî me bû. Em bes malî bûn yan gumrig gumrige tiştî wanî gumrige sazî xwe gumrig girêdayî îdara ke dî bû yan gumrig ne girêdayî me bû. Pere tiştî wanî ji me re nadihatin. Baş e, gotina te ya dawî çi ye? Gotina te ya dawî çi ye? Gotina min e dawî yanî ez ez ketme mewqifekî ez dixwazim milet min re yardim ke. Zarê min bi çi sucî çi sebemê hatine girtin va zarokî çûke sê salî bavê min î kal birayê me me çi kiriye ku seba vî tiştî em wanî kirine mewqifekî wanî. Tiştekî wan heye bira werin min re hel bikin. Ew çawa bi te re hel bikin? Ew çawa bi te re hel bikin? Te nabînin? Yani çi ji min dixwazin ez kê bes zanim me çi ji min dixwazin e. Dibêjin mesela li gora wê raportê de min xwend dibêjin vegere were mehkeme heye tehqîqe were îspat bike ku tu ne sûcdarî te pere nebirine û tu neçûye. Ez madem madem wanî zanin ez licnakê dixwazim. Bira licnak ji Kurd tê wer bira bira sandqê me cerid bikin. Ez niha ez dibêjim ku tiştek li ser min heye Kaxeteke min e kêm e, wê çaxê bira zarokê min bigirin. Bira gîşka jî bigirin, ez jî ez war min xwe teslîm kim. Wê çaxê ez dibime sebeb. Bes ema bê sûc û bê sebeb û têne cem min mal û dibê tiştekî ser tune û dibê dibê tiştek nebirêye û darin zarê min jî dikine hepsê. Kesek li min bicê di mesela fesadê de hatiye girtin? Mersela fesadê de destpêkê çi melefatê fesadê hebû ez gî pêk hetim. Wexta min diz derxistin, rabû ew dizana Diz gelek bûn Nîdal, diz gelek bûn. Diz şebekake mezin in ji Minbicê de bigire heya Qamişlo. Genmê wexta destpêka rizgarkirina Minbicê gişkî dizîn. Tiştê destpêka rizgarkirina Minbicê gişkî dizîn. Wexta me ew dizana girtin, min xelaseka xwe min ji dest dizan nekir. Geh digotin tuhmer min girî didan, geh digotin hûn emîlê nîzamê ne, hûn tesbiyê bi nîzamê re çêdikin. Bo tuhmana gişke me jî birî bûn. Belê. Bi nêvî eşîra em tehdîd dikirin, bi nêvî rabû me xelaseka xwe me ji dest wana nekir. Em mecbûr bûn, êdî min şixul terikan, min got ez êdî nikanim temam kim. Belê. Û îstîqala xwe jî min qedim kir. Yanî meqûl e ez îstîqalê xwe bi îdareyê min bicêdim. Berî deh riya ez bandim. Îstîqalê xwe min da wana û sê milyon dolarî wan li cem min e. Ji min re nabêjin kanî pere. Yanî va tişta nizam e. Di dinyayê de hîn nebêye va tişta. Gelekî spas Nîdal Îbo berpirsê berê yê maliya Minbicê û berpirsê dosya fesad û gendeliyê mîvanê me bûyî. Zor zor spas.